Di siyê tebaxa 2014 de li Şengalê êrişan dest pê kir. Di sed sala 21 de li ber çavê cîhanê çeteyên Daişê êrişê civaka Êzidiyan kir. Li ber çavê cîhanê civaka Êzidî bi fermana heftê û çaran re rûbirûma. Em çolaka dîna û em dirazîn û zarokê me dibirçîna û tiştekî me nîna û mêrat ku jin û jinaş xwe re dibin û keçikên me dibin û keçikê me revandên, keçik birên. Çend keçik birên? Gelek birên. Hemû kuştên. Bi hezaran jin, zarok, ciwan, kal, pîr bi vê fermanê hatin qetilkirin, revandin, winda bûn, li ser sînorên welata hatin kuştin, di deryayan de noq bûn penaberên vê cîhanê. Aliyê herî zêde bû rojeva cîhanê jî berxwedana ku li dijî Daişê hatibû dayîn bixwe bû. Li dijî êrişên Daişê berxwedaneke dîrokî bi pêş ket. Di encama berxwedanê de li Şengalê gel xwe birêxistin kir û wekî tola heftê û çar fermanan rêveberiyeke xwe serava kirin. Belê bînerên hêja. Em ê di vê bernameyê de qala jineke berxwedêr bikin ku çîroka wê Jiya Fatarej, Besê, Zarife, Leyla Qasım û Jiya Zîlana Nedûr e. Em ê ji were behsa Dayê Gulê bikin. Dema çeteyên Daişê di berbanga siyê tebaxa 2014 de êrişî navçeya Sînûnê ya Şengalê dikin, hengê Dayê Gulê 53 salî ye. Ji ber ku di erebeyê de cehnema bû, mam reşo hevjîna xwe Dayê Gulê, keça xwe Şirîxan û kurekî xwe ji neçarî li Sînûnê dihêle. Piştî erebe ji navçeyê derdikeve çeteyên Daişê xwe digînin navenda Sînûnê. Di wê heynê de Dayê Gulê demançeya xwe ji malê digire û bi keç û kurê xwe ve Sînûnê terk dike. Lê di dema derketinê de çeteyên Daişê rê li wan digirin. Gava Dayê Gulê dibîne ku çeteyên Daişê dê wê ji zarokê wê veqetînin vêkî qebûl nake. Dema fêm kir ku dê nikar bê çeteyan bidê sekinandin, ew demançeya ku dibin kirasê xwe de veşartî, derdixê û serêkçeteyê komeke Daişê yê bi navê Selîm Cezrawî dikuje û endamekî din yê Daişê jî birîndar dike. Li ser vê yekê çete li Dayê Gulê dixin û wê birîndar dikin. Çeteyan bu halê wê yê birîndar heta navenda bajêr bi erdê ve kaş dikin û bi şarjoreke sî guleyî Dayê Gulê qetil dikin. Keça Dayê Gulê Şirîxan dibe şahidê berxwedana dayîka xwe û qetilkirina wê. Şirîxan 4 salan di destê çeteyên Daişê de dimîne. Li bajara Îdlibê bi dehan caran rastî tecawuz û îşkenceyê tê. Dawiya dawî ji aliyê malbatekî Êzidê ve tê rizgar kirin. Şirîxan têkîldarî berxwedana dayîka xwe wiha dibêje. Ez bi malbatên Êzidî re bûm şahidên dayîkên wêrek û dilpola. Çeteyên Daişê bi rengekî hovane dayîkên me kuştin. Reva me ya ji Daişê û kuştina dayîka min ji ber çavê min naçe. Aqûbeta kurê Dayê Gulê hê jî nediyar e. Piştî rizgarbûna Şengalê di 2015 de hevjînê Dayê Gulê mam reşo vedgere Şengalê. Gava keça wî Şirîxan jî tê rizgarkirin êdî dikeve pey şopa can û cesedê Dayê Gulê. Hevjînê Dayê Gulê cesedê wê di nav xirbeyê maleke hilweşiyayî de dibîne. Mam reşo cesedê wê ji gustîlka wê û ji wêneyekî ku bi xwe re veşartibû nas dike. Mam reşo wêneyekî mezdiniyê hevjîna xwe dîwarê malê ve da diliqîne û bi vê awayî berxwedana wê tim di mejiyê xwe de zindî dike. Di heftemîn salvegera fermana siyê tebaxê de pêkerê Dayê Gulê li Sînûnê hat danî. Perdeya li ser pêkerê Dayê Gulê bi wesîleya salvegera komkujiyê li ciyê ku Dayê Gulê lê hatibû qetilkirin hat rakirin.